Reşîd Hiso şêwekarekî têra xwe jî hatiye. Dibêje akademî hunerê çê nake, huner talent e, qabiliyet e, li cem her kesî peyda nabe. Ji bo ku tu bibî şêwekar divê hunera şêwekariyê di ruhê te de hebe. Ev felsefeya wî hunermendê Kurd e. Ew di sala 1990 de yanî berî 33 salan li Şamê hunerên ciwan xwendiye lê ev 30 sal in li Almanya dijî. Hevkarê min Zinar Şîno çû Atolya Reşîd lê temaşe kir. Hûn ê bibînin hemû dîwarên atolya wî tablo ne, ne tenê tablo lê tabloyên gelekî ciwan in. Reşîd ji Zinar re diaxife, tabloyekê, dîmenekî bala min kişand, Reşîd li rûniştiye, li kêleka wî jî dîmenên dayikeke Kurd heye, nizanim kî ye, lê gelekî ciwan e, yanî xweşiya ruhê dayika Kurd di wê tabloyê de tê dîtin. Ne tabloyê ew tişta di mejiyê min de, di hestê min de teqand lê birayê min î mezin yê ji min meztir wextê ku dirisiman min li destê yî dinerî ez dihisiyam ku ez derim dinyak din. Ji bo wilo belkî ez dibêjim merhele bû ne tablowek bû. Ew birayê evî nîgarkêşê Azbilind amaje pê day ji cîhana şêwekariyê ya pîşegeriyane dûr ketiye. Lê wî du bira bi bandora xwe bo cîhana şêwekariyê afirandîne û yek ji wan jî Reşîd Hesû ye. Akademî hunera çênake. Huner talent e. Huner mewhîbe ye. Mewhîbe jî tenê em bêjin tiştekî nizanim yanî hîbak ji Xwedê dide. Dana Xwedê ye. Dana Xwedê ye. Lê akademî ew ê mewhîbê yan jî wî talentî seqil dikin, şayik dikin, xweşik dikin, pêş dixin. Ez nas nakim ji bilî Reşîd Hesûyê li sala 1990 ê Kulîja Hunerên Ciwan li Zankoya Şamê serkeftiyane bi dawî anî, ew ji bo projeyê karkirinê şêwazên cuda taqî dike. Ez her demê hestê me ez di laborekê de me, ez di mexberekê de me, her demê ez diceribînim. Ji her demekê hetanî demek din sêriyekê ez dişixulim ya ez mecmûak lewxe dişixulim bi yek ruhî nêzîkê hev in lê demek tê belkî ez derim alemekî din. Belkî gelek cara di bin bandora karê ez dikim, di bin tesîra em bêjin kesê dora me tiştî nû, tiştî cuda li cem me peyda dibin, ew dihêle ez gavek di bavêjim. Pantaya tabloy bi hunermendê şêwekar meydana derbirîna hestan û darêştina cîhanbînînê ye. Hinek caran şerê jiyana rojane ye, hevrikiya digel hizr û boçûna ye, hestên nazik û dilînî ne, di nav rêzeke tabloyên Reşîdî de rengên xwîn û agirî yên xemgîniyê û tariyê digel dêmên jinên westiyay û aciz dihêne dîtin. Rengê sor wek nemûne te got. Rengê sor bi xwe meydana şer e. Bi rastî jî rengekî pir tehlikelî, pir xeter e. Yanî wexta ku tu bi sor kar dike, her demê çavdêrek lazim e ku wî sorî bi sînor bike, wî bisekinîne. Rengê sor bi xwe meydana şer e. Di nava şer de evîn heye, hezkirin heye, ruh heye. Reşîd Hesû li Lubnan û Elmanya berhemên wî hatine pêşandan, derbareyî hebûn yan nebûna rexneya şêwekariyê dibêjît. Hinek hene hewldanan dikin, dinivîsin, lê xwendina wan ji tablo re çiqasî akademî ye, çiqasî yanî kes ne hene îmkaniyatê wa yî edebî hene, di lêteratûra di jêhatî ne, lê zimanê tabloyê nizanin. Kes ne hene jî karin tabloyê baş bixwînin, lê edewatê wan tune ne ku tablo şîrove bikin, binivîsin. Hunermend ne hene bi rastî jî dikarin fikir intac bikin, dikarin yanî ne tenê dikarin biresimînin, bi rastî jî dikarin binivîsin, dikarin bifikirin, dikarin gelek tişta bikin. Yanî gelekî li ser xwe sekinîn, li ser xwe şixulîne. Zêdetirî sih sala ye ji Rojavayê Kurdistanê derketî û li Elmanya ji derveyî şêwekariyê karên endazyariyê û fermanberiyê kirîne. Lê dîsan jî ew dixwazît wek hunermendekê Kurdê neçarî Biyanistanê bûy serê xwe danît. Ciwanî û xweşiya jiyanê li welatê Reşîd Hesûyê şêwekar, kultur û ziman û awayê hizirkirina wan baş nas dike, ew ber bi xwe ve nekêşayne. Lê welatê neserbixwe yê bab û kalan û cîhana nîgar û rengan warek cuda di hizir û dilê wî de çandiye. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.